Ji studyoya Radyo Rêbaz FM guhdar û şopînerên me hêja li her derî êvar baş, niha dema pêşkêşkirina bultena çarê êvar ya fermo girîngtirîn ser nûçe. Pazdemîn salvegera raperîna 12 Adarê bi awayekî berfireh tê vejandin. Xwecehiya Qamişlo ya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê seredana goristanên şehîdên serhildana 12 Adarê kir beramberî wê milîsatên PD rê li wan girtin û êrîşî wan kir û dest li cemawerê Kurd dirêj kir. Êvar baş. Weke îro beriya 15 salan li seranserî Rojavayê Kurdistanê serhildanek vêket. Xwenîşandanên berfireh li Rojavayê Kurdistanê li dirî li dijî rejîma Sûriyê hatin derxistin, bêhtirî sih welatiyên Kurd şehîd bûn. Di vê raportê de em ê bi berfirehî serhildanê bibîr bînin. Sibeha roja Înê, dozdehê Adara sala 2004 an, biryar bû maçeke fûtbolê di navbera Yaneya Cîhad ya bajarê Qamişlo û Yaneya Fitûyê ya bajarê Dêrezorê di çarçoveya Xula Sûriyê de hatiba lidarxistin. Berî çend demjimêran ji destpêkirina wê maçê, handerên Yaneya Fitûyê daketin kolanên bajarê Qamişlo û sloganên bijîtiya Serokê berê yê Iraqê Seddam Hisên û sloganên dijatiya serkirdeyên Kurd û Kurdistanê weke Mesûd Barzanî, Mam Celal û Abdullah Ocalan bilind kirin. Nêzîkî dema destpêkirina matçê, handerên Fitûyê bi koman derbasî yarîgehê bûn bê ku polîsên parastina ewlekariya yarîgehê yên rejîmê wan handeran pişkinî bikin û li nava yarîgehê avîtina sloganên xwe li dijî Kurd û serkirdeyên wan berdewam kirin ku ew yek bû cihê nerazîbûna handerên Kurd yên Yaneya El Cîhad û li dijî wan sloganan vegerandin. Hevdemî wê yekê, handerên El Fitûyê dest bi avîtina keviran li ser handerên El Cîhad kirin û alêvên tund jî bi xwe re derbasî yarîgehê kiribûn. Polîsên rejîmê yên ku li wê yarîgehê bûn li şûna navbînkariyê bikin, bêhtir ew rewş gurtir kirin û bi gule û alavên tund êrişî handerên Kurd kirin ku di encam de du zarok şehîd bûn û bi dehan birîndar bûn. Piştî bihîstina nûçeyê bûyerên li yarîgehê rû dayîn, welatiyên Kurd yên bajarê Qamişlo derketin kolanan û nerazîbûna xwe diyar kirin û xwenîşandan li dar xistin. Hevdemî wan xwenîşandanan, parêzgarê Hesekê yê wê demê Selîm Kebûl cîvîneke bilez li dar xist û ferman da hemû hêzên rejîmê ku rûberî wan xwenîşandanan bi guleyan derkevin û xwenîşander bi pêkanînerên tevliheviyê û vejandina hestên taîfiyetê û hewlderên parçekirina xaka Sûriyê wesif kirin. Li ser fermana parêzgarê Hesekê hêzên ewlekariya rejîmê êrişî xwenîşandaran kirin ku di encam de pênc welatiyên din jî yên Kurd şehîd bûn û bi dehan birîndar bûn û hatin girtin, her wiha alavên peywendiyê di navbera bajaran de ji aliyê rejîmê ve hatin birîn. Di sibeha roja din an ku sêzdehê Adara 2004 an xwenîşandanên berfireh li dijî kiryarên rejîmê li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê hatin darxistin ku di encam de şehîd û birîndar ketin û bi sedan hatin girtin. Li Dêrikê du şehîd û li Hesekê şehîdek, li gelek deveran jî bi alîkariya rejîmê dukanên welatiyên Kurd hatin talankirin û xwenîşanderan jî pêkerê serokê berê yê rejîma Sûriyê Hafiz Esed şikandin, li Amûdê jî ew pêker bi temamî anîn xwar. Xwenîşandan berferehtir bûn, li Kobaniyê, Efrînê, her wiha taxên Kurdan li Heleb û Şamê û li zankoyên Sûriyê xwenîşandan hatin lidarxistin, û êrîşên ewlekariya rejîmê jî berferehtir bû, bi dehan welatiyên sivîl di nav wan de zarok û temenmezin jî hebûn, her wiha xwendekarên zankoyê jî hatin girtin û bi dehan ji xwendina xwe hatin dûrxistin li ser biryarên rejîmê, her wiha li welatên Ewropayê jî xwenîşandan li dijî kiryarên rejîma Esed ji aliyê revenda Kurd ve hatin lidarxistin. Piştî çend rojan ji serhildana Qamişlo li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê, rejîmê hêzên xwe li seranserî Rojavayê Kurdistanê bêhtir kir û rêjeya girtinê jî bêhtir bû û ew girtiyên Kurd rastî îşkenceyê dihatin ku di encam de du ciwanên Kurd yên bi navê Ferhad û Hisên bi îşkenceyê şehîd bûn. Li gorî amarên Kurdî ku di serhildana Qamişloyê de 35 welatiyên Kurd şehîd bûn û bi hezaran girtî û birîndar jî hebûn. Sebaret serhildana Qamişlo, piştî çend rojan her yek ji Ebdilhelîm Xeddam cîgirê serokê Sûriyê û Elî Hemûd wezîrê navxweyî yê rejîmê di daxuyaniyên rojnamevaniyê de ragihandin ku ew bûyerên ku li Qamişlo rû dayîn hewldanek ji hin aliyan bû ku rewşê tevlîhev bikin û ew kesên hatine girtin wê rastî sizayê werin, her wiha wezîrê navxwe got. ku Kurdên Sûriyê yên bê nasname ji derveyî Sûriyeyê hatine û ji sitekariyê reviyane û ew bi xwe ne welatiyên Sûriyê ne. Sal weke şevê li ser serhildana dozdehê Adarê ya Rojavayê Kurdistanê derbas dibin. Partiya El Be'es hîn desthilat e û hîn jî serokê wê rejîmê Beşar El Esed di posta xwe de ye û sebaret dozdehê Adarê hîn tu lîkolîn nehatine kirin. Tawanbarên pilebilind yên rejîmê jî yên di serhildana Adarê de hîn nehatine sizakirin. Şehîd û birîndar jî nehatine qerebokirin û hîn jî pirsa hebûna Kurdan weke miletekî li ser xaka xwe dijî, weke netewa duyem li Sûriyê derbasî dustûra Sûriyê nebûye û ne jî hatiye bidestxistin. Niştimaniya Kurd li Sûriyê seredana goristanên şehîdên serhildana duwazdehê Adarê li Kurdistana Sûriyê kir. Di wê seredanê de cemawerek mezin ji xelkên bajar beşdar bûn. Her wiha gelek gotar ji aliyê serkirdeyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê hatin pêşkêşkirin. Spasiya miletê xwe dikin, ev miletê ku wefadar e ji xwîna şuhedayê xwe re, ji xwîna serhildana duwazdeh Adarê de, bi rastî cihê mexabiniyê yê hetanî duwazdeh Adarê dixwazin qedexe bikin li miletê me, dixwazin ala rengîn qedexe bikin li ser miletê me. Ev ala ku simbola kurdayetiyê ye wê tu caran nikaribin wek dibê vê munasebê qedexe bikin. Hatin ser mezarê şehîdê xwe bi navê Encûmena Niştimanî Kurdî em şehîdê xwe ji bîr nakin, em soz didin em ser vê rêkê jî. Bi boneya 12 Avdarê roja bîranîna pakrewanên Kurdistanê li Kurdistana Sûriyê pakrewan bûn di raperîna 2004 de. Em îro li ser goristana Hirêliyê ne, em bîranîna şehîdê xwe dikin. Her di vê derbarê de milîsên PYD'ê êrîş kirine ser welatiyên Kurd ên Rojavayê Kurdistanê yên ku seredana mezarên pakrewanên raperîna 2004 an kirin. Jêdereke taybet ji Rêbaz re ragihand, wek wefadariyekê ji xwîna şehîdan re, îro cemawerê Kurd bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê seredana mezarên şehîdên raperîna 2004 an kirin. Lê dema ku cemawer ji ser mezaran vedigeriyan, milîsên PYD'ê rê li wan girtin, êrîşî wan kirin, gotinên dûr ji rewiştê arasteyî wan kirin. Herwiha ji derê ji Rêbaz re tekez kir ku kar gihişte wê çendê ku milîsên PYD'ê dest bo cemawerê Kurd dirêj kirin û li wan dan. Jêderê Gocî ku li taxa Hilêliyê jî ya bajarê Qamişlo, milîsên PYD'ê êrîşî cemawerê Kurd kirin, ew jî bi bihaneya nebûna moletê. Her wiha pêşmergeyên Leşkerê Roj pazdemîn salvegera raperîna duwazdehê Adarê vejandin. Bîranîn do êvarî bi rawestandina bîstikek bêdeng li ser giyanê pakrewanên raperîna duwazdehê Adara 2004 an ya Rojavayê Kurdistanê û şehîdên raperînê û vêxistina mûman hat vejandin û wefadarî û xemgîniya xwe bi wê bûneyê dan xuyanî. Serbarî hin helbestan ku ji aliyê hin leşkerên roj ve derbarê raperîn û şehîdan berdewambûna wefadariyê ji xwîna şehîdan doza kurdî re hatin pêşkêşkirin. Çimku leşkerê roja tev bi bîr û bawerî sûnd xwîna pak rewana diparêzin axa pîroz. Spas. Li Kurd re bûn bi serhildanê, dest dane qebda xencerê li erd welat kirin derê. Şîne ji navê Xwedê meztir nîne, şîne ku Xwedê hêşîne, Xwedê dara Berzanî wa hêşîne. Hevdemê ku qehnîne, deşt û dozan kişîne. Hemî tevna Pêşmerge, Partî û Barzanî ne. Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava jî bîranîna serhildana Rojavayê Kurdistanê vejandin. Doh Yekîtiya Xwendevanan bi beşdariya hejmarek mezin ji penaberên Kurdistana Sûriyê rawestandinek bêdeng li ser giyanê pakrewanên serhildana duwazdehê Adarê ya Rojavayê Kurdistanê û şehîdên wê bi vêxistina mûman pazdemîn salvegera serhildanê vejandin. Her wiha gelek gotin ji aliyên beşdarbûyan ve her wiha şahidhalên li ser bûyerê hatin pêşkêşkirin. Me xwest peyamekî di vê rojê de bigihînin divê me em li gel va şehîdê xwe ne bo yekem şerara şoreşê ke Rojavayê Kurdistanê dest pê kir sala 2004 ku berî 15 sal e. Em vê rojê em bi bîr bînin ke em şehîdê xwe re ne bi ser vê rêbazê ne û em em vê xebatê xebata wan a ke em berdewam bikin. Me ev rojê gelekî pîroz li cem me, em şehîdê xwe ji bîr nakin, 12 Adarê yanî rojekî gelekî li cem me hêja bû yanî ew rejîma Beasî zalim Em Kurd rabûn bi wecihî wî û tewqîkê her çi yanî li Dêrikê, li Efrînê, li hemû derê Amûdê, Dirbêsiyê, Serêkaniyê tewqîtekê yanî wê gavê yanî dewra hizba tê tune bû jî bes yanî maşallah şabek gelek bi hev re û bêtirs şehîd me danîn û şeş roja berdewam kir û zarok û biçûk û mezin û kal û pîr em bi hev re derketin mala min nêzîkî melebê bû yanî ew hedes giş min dît bê çi çêdibû çi çênebû yanî yanî rok ew ro çi ji bîra min are. Yanî got wextê wê em yanî divê em yanî pê rabin. Her di vê derbarê de rêxistina Kampa Qoştepe ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bîranîna raperîna Rojavayê Kurdistanê vejand. Doh demjimêr şeşê êvarê li qada Newrozê li nava Kampa Qoştepe ya penaberên Rojavayê Kurdistanê Rêxistina Kampa Qoştepa ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û kadir û alîgirên wê bi rawestandinek bîstikek bêdeng li ser giyanên pakrewanên raperîna duwazdehê Adara 2004 an ya Rojavayê Kurdistanê û şehîdên raperînê bi vêxistina mûman pazdemîn salvegera raperîna Rojavayê Kurdistanê vejandin. Di nava kampê de jî xelkên kampê mûm li divê deriyê xwe vêxistin û xemgîniya xwe wek şanaziyekê bi bîranîna şehîdan dan xuyanî. Godar û şopînerên rêbaz bultena çarê êvarî bi dawî hat, spas bo şopandina we, her şad bin.